Li jêr dirûşmê Rengên Cîhanê Pirteqalî Bike guhdariya dengê me bike, dîmahik bîne bi tundûtîjiyê dijî jinan. Roja Cîhanî ya Berhingarbûna Tundûtîjiyê bi çendîn bizav û çalakiyan li Duhok hat saxkirin. Rêveberiya Tundûtîjiyê li Duhok bi van çalakiyan rabûye ji bo hişyariya civakî li dûr çawaniya berhingarbûna tundûtîjiyê dijî jinan. And the hashtag MeToo has been a very good social media and social empowerment that has been used to bring this issue in the spotlight. Kempîna Guhdariya Min Bike ya ev sale êke ji pirhistirîn bizavên vî serdemî çûnku babetê tundûtîjiyê tete diyarkirin. Rastî ev roje gelek rojeka muhîm e ya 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 giring e nav civakê me de ku bê teyînkirinê. Ew jî hewa nehêlana tundûtîjiyê dijî jina afreta ji bo salane tête gêran ji layê rêveberiyê me. Ew jî rojeka cîhanî ya nehêlana tundûtîjiyê ye. Em rastî salane em va 16 roja de radibîn bi heweka hişyarkirinê û dana semînara li hemî dam û dezgayê me yê mîrî û yê hikûmî û yê nehikûmî her cihekî hebît qutabxane bît kolîje bîtin em van semînara têne pêşkêşkirin ji layê kesên pispor ve ew jî ku efserê dive kolînê pispor in yan jî diktor in ev ê gel me gel rêveberiya me de. Gelek rengên tundûtîjiyê di civakî de têne encamdan. Li van salên dawiyê li Herêma Kurdistanê pitir tundûtîjiya seksî serhildaye. Jin dixwazin wekheviya civakî di navbera her du regezan de peyda bibît. Çi bê nevêtin ev hemle gelekî muhîm in. Hemî sala têne gêran li nav hemî civaka de. Taybetî civakê me jî radibîtin vê hemlê. Seranserî yanî herêmê ev hewla têne kirin li medarisa li dawa êra xasaten dawa êrê digirêdayê mafê afretê ve gelekî digiring in. Çunkî di kevnatiya mirova de yanî afret bûye qurbaniya tundûtîjiyê. Çi pê nevêtin yanî civak tê te hişyarkirin ser vê çendê ku afret jî yanî mirova însan e ku wek hevî hebîtin navbera zalamî û jinê de û ji vê hewlê yanî netîceyekî gelekî baş derdikevîtin. Wekî îro roja îhtîfala Elfê ضد المرأة ye. Ez wekî laciyeke Sûrî me ji kampa Domîs me hindek şolê destî amade kiriye. Ew ez muderîbe me em dewrata didin pîreka û kiçika wekî dama nefsî û dama îctîmaî wan didinewe û paşê em wan tiştê wan têdixine me'reda de û em ciwara difiroşin wekî damekî em didinewe û em hêvî dikin ferq û cudahî neqeba jin û mêr de nebe û em spasiya we hemû dikin wekî vê îhtîfalê. Selam Alayî, Dengê Amerîka, Duhok.